کی تروریستا شیعه و سنه ناکوک کرنه اوه 8 ساله یاسا لبورینا گشتی دنافبر حکومت و پارلمان دهیت و دچید یاسا لبورینا گشتی داخواز سرکه سنیانه ویدما یه شیعت بجن تشتک نمایا بناوه و یاسای هماش بیر کن لی سنه رانا وستن اف یاسایا جسالا باروره مها 8 دیسان هاتیه سر راست کرن جا انجمن وزیرین عراقی دنگ دان لسر هاتیه کرن و روانه پارلمان هاتیه کرن بوچی هنده ساله دنابر پارلمان و حکومت دهیت و تشید اف یاسا نهاتیه پسند کرن پسند کرنا و یاسای دبر جواندیا که و ضرر که دایه قالك كاس هنا لعراقي وحتى رجع افريكاجي كاسو كارين وان دزين دانا بيقولنهن بتايبتي لسنيان جهجي عبد الله زبان شرزاي سياسي جان بارد برسم لسر في مجاري هجاي عبد الله زبان وكا شرزاي سياسي همجي تشالاك فانك جهوا د برسيم بوشي شيعة وسنة لسر كي ترورسته ناكوكن اگر چنك و اوه 8 سال اف ياساد هيت و تشيت نهایتا پسند کردن و شیعت بجن هماش بیر کن تشتک نینه بویرانگی نعم بداية صباح الخير بله دەستپێکی سپێدەها و باش وێش بۆش بوو بینەڕێوە برێز بابەتێ یاسای لێبوورنە گشتی ئالۆزیین مەزنچێکردن دنەڤبەرە سنەیان و شیعە ڕەت دەکەن کو ئەف قانونا هەنە بێ دەرکردن لە گۆڕ وان ڕێکارێن کو هەنە و هەنجی سەرکردێن وان دەبێژن کو ئەف یاسا وێ کار بکەژ بۆ جاردن ئینانە تەرۆریستان و بجێکردنەوەنە دەگەل جڤاکێ لێ دراستیەدا ئەوە کو ئەف یاسا کار دەکە ji bo ku tawanê nehêle birêya yasayê ku şaneyên Daişê ketin nava civakê û herwiha kar kirin ji bo ku xelkê bikujin û kuştina emdî hat kirin û xelkên sivêl hatin kuştin duan rûdanên ku çêbûn di demê Daişê de ew terorist bûn û karên terorî bûn lê em lêgel wê yekê ne ku xelek biçin zindanê li ser vê yekê ku bên sizadan bitundî evên ku ev karên teroristî kirin û dest hebûn di kuştina xelkên parêzgehê de lê xelkên din jî hene ku sivêlin xelkên din jî hene ku çûbûn nava van rêxistinê ji bo ku tenê jiyana xwe biparêzin yan jî ji bo ku civakên xwe biparêzin li wan navçeyan bûn yê ku Daeş li wê derê bûn û hatibûn kontrol kirbûn çi çareyên din nemabûn ev kesên henêne ku babetin û piştî ku navçeyên wan hatin rizgar kirin ew jî hatine girtin bê tuhmeta wê yekê ku di nava Daişê de bûne û herwiha karên nehênî ji bo wan encam dane û maddeya 4 ya terorê hat derxistin wê demê ji ber wê yekê niha zindanên Iraqê tejene pirin ji wan kesên ku sivîlin û herwiha çi tawan nekirine باشە لەسەر vê axiftina te kes di zîndana de hene û çi tawan nekirîne di demekî de ye ku laenên şîe dibêjin bi vê yasayê terorîst dê ji zîndanan derbikevin nizbet şîe û suneyan terorîst cudahiya xwe heye aya kî hêzek yan jî çi hêzek heye ku bikarbîtin ji hêza laenên ku vê yasayê red dikin wiha biket ev yasaya li parleman bihête pesend kirin yan jî weke şîe dibêjin ji bîr bikin xilas dihête ji bîr kirin هو الخلاف حول هذه الجزئية بله خلاف هێژ بۆ van هۆرگلیên یاسایê çawa kesekî destnîşan bikin ku terorîst e û kesek jî ku hiç tawanek nekirine cardin dubare dikim ku zindanên Iraqê pirin ji xelkên ku tawan ji bo wan hatine danan weke karên nehênî û di nava Daişê de ku bi rastî bê tawanin xelek hene di nava zindanan de
يعني اعترفوا دان پێدان بێ تاوانên xwe kirine lê çawa dan pêdan kirine ku işkinceyeke zêde hatine kirin ez gelekî li ser vê babetê diçim çûme zindana kerix bi xwe min dî rewşekî berbat heye û xelkekî mezin hene ku tawan nekirine lê gotine me tawan kirine ji be ku işkinceyeke mezin hatine dayîn ev jî arîşeyeke din e di wê yasayê de ji ber ku tund û tîjî û tirseke mezin di nava wan zindan de heye lê derbarê yasayekî nedrûst e pêştir me got babetê lêborîna giştî ne li ser wê yekê ku beşek ji kesên siyasiyên sunnî werin azad kirin yan jî bên tewcîh kirin belku xelkên din in باشه belê şîe jî ji wê yekê ditirsin ku carekerî terorîst bêne nava civakê û digel civakê têkel bibin ev babeteke ku behez dikin هێژای زەبان ئەvە دەمەکیدا دچلو هەش دەمژمێران دا سێ زیندانی لە زیندانا کەرخ مرنە و تەندروستیا دەهێندی gelek xراپە ئشکەنجەیەکە بێ سنوور لەسەر زیندانیان گونەهبار و بێگونە هاتنە تێکەڵکردن کی هەیە وەرەقەیەن وان ji hev cuda biketin ew qas zulm li zîndaniyan nehêtekirin bi taybetî ew ên bêguneh li ser fikra xwe ya mezhebî û cudahiya fikrên mezhebî hatine girtin di demekî de ya ku rêjeya qerebalxiya di zîndanên Iraqê da sedî 300 derbas kiriye. طبعا السجون العراقية يعني الحالات الإنسانية زندانên Iraqê babetên mirovîdina ve wan zindanan de gelekî xerab e taybet zindana Bexdad zindana Hût lê Nasiriye hûn dizanin ku li wê derê jî serederekirin ji aliyê Taîfî her wiha Nasînê serederî tê kirin serederiyekê digel xelkê dikin ku weke tawanbar dibînin eger nehatibine mehkemekirin yan jî eger tawan jî li ser wanan nebin weke gotinên bêrêz xeber her tiştî dibêjin wan e û her wiha serederiyê we wiha li gel wan tê kirin ku tu nikarî li gel ajelî we serederiyan bikî ez çûm zindana kerix cardin dibêjim min xelkên şîe dîtin ku hemû azadiyeke bûn di nava zindaniyan de lê yên sunnî her tiştî xirab li hemberî wan dihate kirin û bi awayekê Taîfî serederî li gel dihate kirin yanî çînayetî û tebaqî çêbûne li rê kenalayê hewe ji wezîrê dadeyê Iraqê re dibêjim ku dûvçûnê weke kes dûvçûnê li ser zindana kerix ya merkezî bike rewşekî karesa dibare berbat e bi taybet rewşa mirovî pêwîstî bi dûbare çareserkirina keysê heye cardin hêvî dikim ev nameya rastexwe ji kenalê we bigehe wezîrê dadê Iraqê û serdanên nihênî ji bo zindanan bike ku pêştir ranegihîne ji bo ku rewşê bi çavên xwe bi durustî bibîne. Eja Abdullah Zeban şerezayê siyasî ji henbar gelek spas.